Gülîzar Turan, Roj baş dengê sibê ez ji Qoserê ji gundê Heşeriyê me em li Güneydoğuyê hevaltiya Îsraîlê naxwazin em xayîna naxwazin gelê Kurd bila çavê xwe veke û hişyar bin gotiye Gülîzar Turan ji Qoserê ev peyam ji me re şandiye rewşa Îsraîlê jî li ber çavayê meha Remezanê yê ji bo misilmana meheke berketî meheke giranbiha yê lê belê mixabin Îsraîl guh nade van tişta li Dayikno, bavno, xwişk û birano, ap û jinapno, xal û jinxalno, met û xaltîkno, ez hêdî hêdî dibêjim ji bo ku her kes navê xwe bibihîse, birazîno, xwarzîno, kurmamno, pismamno, keçmamno, dotmamno, gelî dost û hevalno, sibha we bixêr û ji wê xewê şiyar bûni gelo meha Remezanê ket roja 19, 11 roma ji bo cejna Remezanê, Remezana we çawa derbas bû? Min bihîstiye Diyarbekir gelekî germ e, min bihîstiye Mêrdîn gelekî germ e. Kalkê me Ecû Yîsûf û pîrka me Koçerê li Fafê hal û hewalê wan çawa ye? Gelo kesekî ku xwe bi wan gihandiye tune ye ku hal û hewalê wan ji min re bêje? Ez jî li vê derê hinekî kêfxweş bibim. Peyamên we hatin em dixwazin bixwînin. Efe Denîz Ertaş xorteke Mêrdînî wekî tê zanîn li Îzmîrê rûdinê temaşevanê me ye li Gümüşpalaya Îzmîrê rûdinê. Min jê pirsî min got, Xorto min got li Gümüşbalayê gelo ê ku me temaşe dikin hene? Mêrdînî li Îzmîrê berê xwe didin televîzyonên Tirkî, got na abê ya em di nav xwe de di mektebê de jî qala bernameya we dikin em gelekî kêfxweş bûn ji bo vê gotina wî. Sûreteke gelekî xweşik şandî Efe Denîz Ertaş. Ez peyama wî bixwînim sûret jî hevalê me dema hazir kirin em bidin ser ekranê. Ez bi eslê xwe ji Qoserê me ji em li Dîkmenî ne, em li Îzmîrê ne, em silavê xwe ji hemû Tirkiyê û ji Mêrdînê re dişînin. Sûret dema hazir bû. Belê sûret hazir e wê çaxê sûreteke xweşik şandiye. Îhsan, Sema, Doğan, Fatma Nur, Akkoyun hemû bi hevdû re ne. Xwedê hejmara we zêde bike Mêrdînîno, Xwedê hejmara we zêde bike ji xwe qelê destê we de ye, çamlik destê we de ye, gümüş pala ketiye destê we. Ku qala Îzmîrê dikin milyonek Mêrdînî tê hişê me û xeynî vê kê xelkê Erzurumê, xelkê Qersê, xelkê Agiriyê heye, hayê me ji wan jî heye. Ma ne dost û hevalê me ne, em dirin û em dirin serdana hevdu. Li Eşref Paşayê koçberên Sûriyê hene, li Qelê koçberên Sûriyê hene, bi eslê xwe ji Rojavayê Kurdistanê ne, ji Efrînê ne, ji Kobanê ne, ji Dêrikê ne. Min pirsî min got bernameya Dengê Sibê te li Îzmîrê temaşe kir, got na abê li Efrînê jî me temaşe dikir, hayê me ji te hebû. Ji kerema xwe li wan maciran xwedî derkevin alîkariya wan kesa bikin. Ayşe Baran, Roj baş, silav ji we re ez sûretê xwarziyê xwe ji we re dişînim ku hûn bînin ser ekranê em ê gelekî kêfxweş bibin. Bavê me her sibe radibe programa te temaşe dike û nayê li em razên gotiye ji bo ne ji bo te ji bo xatirê bavê te bila sûretê xwarziyê te jî bê ser ekranê. Em gelekî sipas dikin, lê belê heya 18 saliya xwe ji kerema xwe heya ehliyetê nestîne, piçikekî mezin e xwarziyê te ji bo erebe ajotinê, ji kerema xwe li Kerboranê lê miqate bin, ew kesên ku ji Kerboranê me temaşe dikin dema ev xwarziyê hanê dîtin navê wî nehatiye nivîsandin, ji kerema xwe bila xwe bidin alî, em gelekî sipas dikin ji bo vê sûreta xweşik jî. Em ji Kerboranê derbasî Qamişliyê bibin. Muhammed Osê gotiye Sibaha te bi xêr, dema we xweş bi. Ev seyare modela wê 1952 model e. Yanî 66 sal berî niha ketiye xizmetê li ser xeta navbera Qamişlu û Dêrika Sûriyê de kar dikirin, rêwî dibirin, kargo dibirin û tanîn. Lê di sala 2003 de şaredarî ji bo rêwîbirin û anînê ew sekinandine. Niha tenê karê kargoyê dikin, ew erebên taybet jî ka em lê binerin çi behsa çi ereba dike. 66 salî di emrê kalkê min de ye ev erebe, li Qamişliyê ev dîmen hatine kişandin, niha di xizmetê de ne tenê wekî hûn jî dibînin firax û têkberên malê dibin û tînin em gelekî spas dikin. Xorteke Diyarbekirî sûretek ji me re şandibû, hevalno hûn bixwazin wê sûretê bînin ser ekranê, min jî ji ser Facebookê ev sûret parve kir. Min ji 3300 şopînerê xwe pirsî, hejmara Facebooka me jî gelekî zêde bûye, em gelekî spas dikin, di meha Remezanê de 300 kes lê zêde bû. Weysî Kara, birakê delal, ev sûret ji me re roja înê şandiye, min jî avêt, min ev camî pirsî, yekî gotiye ev camî li Helebê ye, yekî gotiye ev camî li Enqerê ye, Temaşevanê ja li gelo li gor we ev camî, ev sûret li ku hatiye kişandin? Birakê me Weysî erê Diyarbekirî ye. Ji bo ku malbata wî li Diyarbekirê wî bibîne ev sûret ji me re şand. Ev mizgefta Selîmiyeyê yê li Edîrneyê çi mizgefte xwe xweşik e bi rastî jî hatiye kişandin. Weysî jî gelekî xweş sekiniye li wê derê. Gotiye Mihemed abê min roja înê sûret ji te re şand. Ji bo xatirê hazira tu çima vî sûretî nayînî ser ekranê xaltî dayika min li ber televîzyonê çavê wê li riya min qerimî min got kekê Mihemed wê îro bîni sibe bîni birakê delal navê te Weysî ji bo xatirê Weysî ya birê min jî navê Weysî ez gelekî ji te hez dikim min xwest hinekî texmînê wan bê ji bo wilo min sekinan em gelekî spas dikin Faysal Dîrekçê Heval Mihemed tu her hebi ji Selhaddîn Demîrtaş re serkeftin bijî Amed gotiye. Selhaddîn Demîrtaş îro berê xwe dide Ewropayê li Swîsreyê ye birakê Faysal. Birakê Faysal yekî çawa yî ka sûret ji ber şandiye ji bo xatirê wî gelekî ji me hez dike em gelekî spas dikin. Gotiye birayê Mihemed em serkeftinê ji te re dixwazin. Ez dixwazim tu sûretê min bîni ser ekranê, lewra niha li gundên cîranê me min temaşe dikin, ez dixwazim tu vê sûretê bavê ser ekranê ser seraser çava em gelekî spas dikin. Bi rastî jî tu ciwan i divê em ji te re bêjin kekê Faysal. Daro Kurdî sibiha te bi xêr kekê Mihemed, ma tu naweste bi xwendina rojnameyan Xwedê alîkarê te bi. Ji wir çawa xuyanî dibi. Xwedê ez gelekî diwestim.